Êvar baş e temaşevanên hêja îro ez ê were bim Cîhat Beyazîd bo pêşkêşkirina geşta nûçeyan ji Arkê di serî de giringtirîn sernûçe. Hêzên YPG'ê ji navenda avê ya bajarê Hesekê vekişiya û rejîma Sûriyeyê ala xwe li ser wê avahiyê bilind kir. Piştî kantona Cezîrê, kantona Kobanê jî biryara leşkerkirina neçarî ragihand. 11 xwendevanên Kurd yên herêma Kobanê ji zindanên DAIŞ'ê li bajarê Menbijê reviyan. Şer û pevçûn li Sûriyê berdewam in û firokên rejîma Esed li gundewarên Helebê şeş zarokan ji yek malbatê dikuje. Şanderê Emrîkî li Sûriyê, Em berdewam in bi piştgiriya opozisyona lîbral li Sûriyê. YPG ku baskê leşkerî yê partiya PYD'ê tê naskirin berî demekî navenda avê ya bajarê Hesekê kontrol kiribû. Îro ji navendê vekişiya û hikûmeta Sûriyê ala xwe li ser wê navendê bilind kir. Malpera Yekîtî Mîdya bilav kiriye ku îro li bajarê Hesekê hêzên YPG'ê ji navenda avê li taxa Ezîziyê vekişiyan û piştre hikûmeta Sûriyê ala xwe li ser avahiya dezgehê bilind kir. Tê zanîn ku ji destpêka îsal ve YPG'ê xwe ji çend bargehên dewletê vekişand bê ku tu şer û pevçûnek di navbera her du aliyan de derkeve. Ku beriya niha jî YPG'ê navenda agir vemandinê ya bajarê Hesekê radestî hêzên hikûmeta Sûriyê kiribû. Her li bajarê Hesekê û di encama teqênekî de li bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê pênc kesan jiyana xwe ji dest da û çar kesên din jî birîndar bûn. Nûçegihanê Arkê li bajarê Hesekê ragihand ku duh derdora demjimêr siyê êvarê kesekî nenas bombeyek bi dukaneke meyîfiroşan ve li cada El Qahîra ya nêzîkî geraca otobasên nava bajêr ya li Hesekê teqandibû. Li gor nûçegihanê Arkê ku di encama teqênê de pênc welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dane û çar kesên din jî birîdar ketine, ji bilî ziyaneke madî mezin gihiştiye teqênê. Ji Hesekê çend rojan rastî teqênên wiha tê, lê belê ku tu kes berpirsiyaretiya xwe li hember vê yekê jî rabigihîne. Li aliyekî din li devera Kobanê 11 xwendevanên Kurd yên herêma Kobanê ku berî demekî ji aliyê rêxistina DAIŞ ve li ser pira Qereqozaqê hatibûn revandin, duh ji zindanên DAIŞ'ê li bajarê Menbicê reviyan. Nûçegihanê Nûçegihana Arkê li bajarê Kobanê ragihand ku duh 11 xwendevanên Kurd yên bajarê Kobanê ji girtgehên rêxistina DAIŞ li bajarê Minbicê reviyane û gihiştine bajar. Yek ji wan xwendevanan ji Arkê re got ku hejmara xwendevanên ku ji zindanên DAIŞ'ê reviyane 13 xwendevan bûn, lê du xwendevan li bajarê Minbicê ji aliyê DAIŞ ve hatine girtin. Ev ne cara yekê ye ku xwendevanên Kurd yên ku di destê DAIŞ'ê de ne li bajarê Minbicê direvin ku berî berî mehekî jî çar xwendevanên Kurd karîbûn ji girtgehên DAIŞ'ê birevin û xwe bigihînin bajarê Kobanê. Berî du mehan jî rêxistina radîkal ya bi navê DAIŞ 149 xwendevanên Kurd li ser pira Qereqozaq revandin û piştre DAIŞ 15 xwendevan rastî yek mezintirîn hoza Kîkan ya herêma Kobanê kiribû ku bi vê yekê hejmara xwendevanên Kurd yên herêma Kobanê ku di destê DAIŞ'ê de mane 115 xwendevan in. Belê temaşevanên hêja em ê careke dîn bişin bajarê Kobanê bêhtir em ê zanyariyan li ser rewşa van xwendevanan bizanin û ew ê hatîn berdan jî em bizan ka rewşa wa çawa ye, çawa hatine xwe rizgar kirine ji girtgehên DAIŞ'ê. Biriya çalakvan Welat Kobanê li ser hêla telefonê merebe. Kak Welat dema te baş çi zanyarî li gel we hene derbarê ewa 11 xwendevanên ku ji girtgehên DAIŞ'ê reviyanê çawa hatine revandin, rewşa wan niha çawa ye, li kî derê ne? Belê ev kesana ji xwe ber hatin wek divê bi hêza xwe ne tenê alîkarî bi wan re tune bû ji ti hêzan ji zîndana DAIŞ'î ew 13 kes bûn wek nûçeya we ragihand. 11 jê gihîştin malbatên xwe ana li Kobanê ne. Bêtirî wê du kes li Cerablusê ne li Minbicê bû hatibûn binçavkirin careke dînê ji aliyê hêzên dewleta Îslamî li Iraq û Şamê piştî ku yekî ew wek dibê teslîmî hêzên DAIŞ careke dînê kiribûn wek dibê xeber li ser wan dabûn. Bi vî rengî 11 kes gihîştin malbatên xwe. Wek dibê ew derfet hebû ku hineke dînê birivin bes wek dibê metirsînek li cem wan hebû ê dînê ê ku neriviyan wek dibê ew ew hêza cem wan tune bû ku karibin vê operasyonê rabin. Li gorî têkiliyên me bi va zarokan re wan biryar dabû yan kuştin yan wê bigin malbatên xwe bi rengekî silamet. Lê bi rastî wek dibê tevî temenê wan nêzikî 15 sal e kêmtir e. Wan wek tektîkek li cem wan hebû ku piştî ji zîndanên DAIŞ karibin birevin wê du kes du kes ne wek grûpekî bi hev re bin ji bo wek divê kes wan nebîne ya bi vî rengî bû her kesek diriya xwe re diriya înternetê re têkilî bi malbatên xwe re kirin û bi wî awayî karibûn bigihên mala xwe teban bi alîkariya hin malbatên ereb ên xêrxwaz ku karibûn ev 11 kes bigihandana malbatên wan. Ev ne cara yekemî ye wek nûçeya we re gihand. Bêtirî wê çar kes ji berî heyî nîvekê re hatin wana jî riviyan û ji wek ana dest nûçeya we de wek têbînekê hebû ku we ragihand 15 kes hatin teslîmkirin li gel Necîb Xişman yek wek ji wê ji kesên ew e yê malbata ola kêtikê kêtikan. 15 DAIŞ xwe ber şandibûn ne wek têkiliyan. Ev yek hat piştî ku ew operasyona guhertina êsîran di navbera hêzên Yekîniyên Parastina de ew û gelê Kobanê wek Komîta Musalihê. Em ê werin li ser vê hevpeymanê di navbera DAIŞ û beriya em werin li ser vê yekê yanî heger têkilî wan bi wan xwendevanê reviyan yanî rewşa xwendevanên dîn çawa ye? Ew li kî derê ne rewşa wan çawa ye? Belê. Belê wek ku ji me re ragihandin helbet navê wan ne diyar bû ji me nexwestin navê xwe diyar bikin. Rojane bi şev tevahî nimêj dikin wek dibê Quranê dixwînin wek dixwazin ew çanda ola îslamî ya radîkal di mêjûyê wan de were çandin. Carna carna golêdan jî heye ji kesên ku wek dibê muxalefan dikin. Ne wek rewşa wan ne baş e. Berê xwarin heye erê bes dimîne ev zarokê 15 salî gava dûr ez malbata xwe kevê bê sûc bê sedem ew bi xwe cihê şermezarkirinê ji aliyê hemû rêxistinên civaka navnetewî û her wiha jî yê siyasî wiha ye yanî zarok nabêjin dûr e zarok malbata xwe kevê. Belê kak Welat em werin li ser hevpeymana dîlgirtiyan di navbera hêzên YPG û rêxistina DAIŞ'ê de. Yanî ew hevpeyman gihiştiye kî derê? Yanî heger em werin li ser gelek caran Wê em bêjin dîlgirtîn bên guhertin. Yanî çi dibe sedem ku ev ev hevpeyman yan bi guhertina dîlgirtiyan ku raweste û bibe asteng? Belê birayê hêja ez dixwazim ji te re bêjim ev guhertina wek dibê îstîran tu carî bi vî rengî nabe wek dibê bi bi alîkariya rêxistinên xwejehî dixwaze wek dibê misogerkirin di navbera her du aliyan de hebe ji aliyê rêxistinên navdewletî de hebin. Lê mixabin ev kesên di vê yekê de dimeşin wek dibê ji Kobanê ne, ji Şêxler in, her wiha jî ji Sirînê ne. Ev nikarin demanatan ji her du aliyan bistînin. Ji ber vê yekê ev operasyona neçû serî. Wê rojê nêzikî 200 mîtro di neqeba her du aliyan de ma ji bo her du kes aliyê xwe wek dibê teslîmê aliyê dînkê. Lê mixabin ez wek şexs ez hazir bûm, ez beşdar bûm li wê derê. Rêxistina DAIŞ xwe wek dibê xwe eware kir, nexwest ev êsînên li cem xwe teslîmî Sedemê sedemê vê yekê çi bû? Sedemê vê yekê kak Welat yanî sedemê vê yekê çi bû heger te bêhtir zelal bike ku DAIŞ vegeriya û ew hevpeymana xwe bi cih nekir? Belê. Belê. Tê negihîştim ka dubare bikim. Sedemên vê yekê ku rawestiya ez carek dî dubare bikim yanî Te got em bêjin heger em bêjin sed metre yan kîlometrek di navbera de man û paşê rawestiya. Sedemê vê yekê çi bû ku dîlgirtin nehatin guhertin? Belê ne wek min ji te re got yanî ev êsîr nêzîkî heftê êsîrî çavê wan vekirin destê wan vekirin. Heger hewldanek li cem va êsîrên di destên YPG'ê de û Artêşa Azad jî ji ber ku 32 êsîr di destê ew ê de destê Artêşa Azad bi navê Lîwa Siwara Reqa ne 32 kes êsîrên wan in jî. Ku heger ey hewldanek hebiya ji bo ev kesana bazin an birevin, wan dikarîbû ji ber ku ev kesên di bin armanca ew ê di bin armanca çekdarên DAIŞ de bûn li rex wek dibê Sawam'ên Sirrînê bi vî rengî bû. Lê piştî wê we dît êrîş çêbû. Di encamê de sê gundên Kurdan li rojavayê Kobanê çûn û ev yek hate rawestandin ji ber ku ta niha pevçûn berdewam in. Ta îro pevçûn berdewam in. Do operasyon hebûn bes lê mijara me ne ew e ji bo ez vê ji we re Em ê werin li ser wê jî kekê welat. Yanî em ê werin li ser mijara şer û pevçûnan jî te anî ziman. Şer û pevçûn li kî zêde dikevin bi taybetî heger em werin li ser gundewarên Kobanê. Belê ji do wek dibê teban helbet li gorî YPG'ê ragihand ku wan operasyoneke leşkerî rabû bi navê tolhildanek ji bo pakrewanên Kobanê lê li gorî çalakvanê me li wê derê ji me re ragihandin ku li Cibnê pevçûn hebûn, li Çariqliya Xerbî hebûn, li Cibilferecê hebûn û ew gundê ku ji berî 20 rojan ve hatibû wek dibê ketibû bin desthilatdariya hêzên DAIŞ Tel Oxlê û gundê Gertaş ew jî hatin rêzgarkirin wek divê ana hêzên YPG'ê tê de ne. Lê tiştê ana bi dest neketî ji dest çalakvanên Cerablus ku ku hêzên DAIŞ çar dibabeyên xwe ji ew ê vekişandin, ji Cerablusê vekişandin berê wan dan gundê Eyn el Beyda ew jî li ser riya Cerablusê Minbicê ye wek dibê sedem ne diyar in heta niha li cem me ji bo çi ev vekişandina çar dibaban heye li ji Cerablusê ta Minbicê yanî. Belê gelek spas bo welat Kobanê çalakvan li bajarê Kobanê te me re bo gelek spas bo zanyarî te gelek spas. Piştî derbasbûna çar salan li ser şoreşa Sûriyeyê ku dihat binavkirin ku şoreşa azadî û rûmetê, lê ev şoreş gelek koçberî bi xwe re anî. Ku li Rojavayê Kurdistanê ev diyarde di nav xelkê de gelekî berfireh bû û ev yek jî li gor çavdêran metirsiyeke wê ya nebaş li ser cografya herêmê dike. Her wiha sedema vê diyardê vedigerînin ku nelevhatinek di navbera her du encûmenên kurdî li Rojavayê Kurdistanê Bi rêvebirina siyaseta tek alî ji aliyê Encûmena Gel û Partiya PYD'ê em ê vê diyardê berfirehbûna bêhtir di vê raportê de bizanin. Hin çalakvan raportek li ser karên binpêkirina mafên mirovan ya ku Partiya PYD'ê jê destpêka şoreşa Sûriyê li bajarê Kobanê dike belav kirin. Li gorî raportê du sala 2012 an de Partiya PYD'ê dest bi girtin û revandina çalakvana kir û êrîşî ofîsa partiyên El Partî û Azadî û Pêşvero û Yekîtî kirin û armê wan anîn xwarê. Du sala 2013 an de heman partiyê sê kes kuştin û sê din li gundê Til Xezal birîndar kirin û dest bi girtina siyasetmedara bi tometa bazirganiya madeyên hişberî kirin. Her wiha çend ciwanên Kurd kuştin û nehiştin xelkên bajarê Kobanê ji bajêr derkevin. Ne bi moletekî ji mala gel a bi ser partiya PYD'ê ve û gelek mal di bin gefa çekan de koçber kirin û pêtiviyên jiyanê mîna ar li ser bajar qut kirin û peymangehê xwendinê girtin û mamosta neçar kirin ku di bin serpiriştiya wan de kar bikin. Di sala 2014 de dest bi girtin û nefîkirina siyasetmedar û çalakvan û rojnamevana kir û di heman demê de bexşa radyoya Arta FM rawestandin û êrîşî ofîsa Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê kir û arma wê anîn xwarê û du kamyonên barhilger bi alîkariyên mirovahî li ser rêya Girê Spî rawestandin û barê wê birin. Li gorî raportê niha sê zîndan li Kobanê hene, Zîndana Kobanê ya Navendî û Qereqoy û Çelebiyê û Kerbinav û zîndana herî xirab Zîndana Qereqoy ya ku tê naskirin bi Zîndana Ebû Xirêb. Li gorî heman raportê şeş Kurdên ku bi eslê xwe Elewî ne li bajarê Kobanê dimînin û Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê dikin û biryarên PYD'ê hemû di destên wan de ne. Ji bo bernama ark, Helebçe Sadûn. Encûmena Yasadanînê ya Rêveberiya Xweserî ya Kantona Kobanê ya bi ser PYD'ê ve jî biryara leşkerkirina neçarî ragihand. Li gor agahiyan ku duh Encûmena Yasadanînê ya Kantona Kobanê bi tevahiya dengan li ser leşkerkirina neçarî biryar dan, lê heta Lê hat rawestandin ta demê cêbecêkirinê. Li gor xalên yasayî ev yasa erkê hemû pêkhatên civakê yê kantonê ye û divê her malbatek endamekî xwe ku temenê wî di navbera 18 û 40 sal de 45 salan de ji bo erkê bergiriyê pêşkêş bike. Lê li gor heman xalan ku desteya bergiriyê ya bi ser kantonê ve maf heye ku kesên temenê wan ser sih salî rabe wan Di demê tengav de jî bibe. Li gor agahiyan heta hatine ku bi destxistin ku Rêveberiya Xweserî ya ku ji aliyê PYD'ê û hevalbendên wên hatiye ragihandin ku her kesekî bi vî erkî ranebe wê 400,000 leyreyên Sûrî li hember wê yekê bide. Tê zanîn ku di 13 vê mehê de Encûmena Yasadanînê ya Kantona Cezîrê yasaya leşkerkirina neçarî pijirandbû. Belê temaşevanên hêja her li ser vê mijarê mijara leşkerkirina neçarî ye ku li kantona Cezîrê û paşî li kantona Kobanê jî hat ragihandin. Niha Mistefa Simaîl nivîskar li Istanbulê merheba derbarê vê yekê de. Kak Mistefa dema te baş di destpêkê de xwendina we ji vê yekê re çi ye? Li em bêjin leşkerkirina neçarî hatî ragihandin. Belê hêva baş ji bo we û ji bo temaşevanên ekrana Ark. Helbet mixabin yanî tiştekî wisa derket li herêma Cizîrê û piştre li Kobanê û pêşbînî heye di rojên pêş de li Efrînê çêbê. Wek prensîp ez dikarim bêjim ji mafê her civakekê ku berevaniya ber nirxên xwe va bike û ber erka xwe va bike, ber jiyana xwe va bike lê dema şêweyekî wisa distîne ku aliyekî hizbî were jiyanê û civakê li gor berjewendiyên xwe, li gor prensîpên xwe, li gor nêrîna xwe bijin ewa hîç ne pejirandin ji aliyê kategoriyên wê civakê va yasa li Cizîre derketî şunda li Kobanê û pêşbînî li Efrînê derkeve mixabin yasayeke ji aliyekî siyasî derketiye û aliyekî ku ev bû sê sal û nîv Hundir şoreşa Sûriyê de hewl dide her ku civaka Kurdî li gor nerîna xwe yek alî birêve bibe. Belê kak Mistefa, yanî gelek kes dibêjin bi vê biryarê, biryara leşkerkirina neçarî, gefan li guhertina dîmografya deferê dike. Devera eger em bêjin Kurdî bi tevahî. Divê hûn tu weke nivîskarek vê yekê çawa şîrove dike kak Mistefa? Yanî helbet bandora xwe nîgatîf çêbû çi li herêma Cezîrê çi li Kobanê. Rojane bi dehan û bi sedan ciwanên me Kurd mixabin yanî ji herêmên Kurdî derkevine, ji Rojavayê Kurdistanê derkevine, berê xwe didine Tirkiyê, berê xwe didine Herêma Kurdistana Federal, pir ji wan diçine Ewropayê ji ber ev yasaya li dijî îrade û li dijî vîna wa ciwanan e. Her wiha li dijî wa kesên di civakê de jî ji ber em zanin di civaka me ya Kurdî ya Sûrî de bi dehan salan e wek mozayîkekê heye. Ne partiya PYD tenê partiyeke siyasî û ji mafê xwe karekî siyasî û her wiha karekî leşkerî di herêma Kurdistana Rojava de bike ji mafê partiyên din yanî ji partîne siyasî din hene bi dehan partiyên siyasî yên Kurdî hene, Encûmeneke Niştimanî ya Kurdî heye, her wiha hin rêz partiyên din hene bi dehan rêxistinên civaka sivîl di herêma Kurdî de heye. Herêma Kurdî, Rojavayê Kurdistanê an Kurdistana Sûriyê tê naskirin ku ewa her bi çalakiya xwe siyasî û rewşenbîrî bi dehan salan dihat naskirin lê mixabin partiyeke siyasî îro hatiye wek Kambodya Pol Pot û Xemîrê Sor û sîstema Kim Jong Un û Koriya Şemalî dixwaze va civakê bi awayekî tundraw bixe bin kontrola xwe. Belê yanî derbarê vê yekê de kak Mistefa yanî ev biryara hatî ragihandin gelo sedemên wê yekê çi ne ku kêmbûn di nav şervanan de sedema vê yeke yan sedemên wê dî hene kak Mistefa? Yanî wan beriya demekê heyva yekem a 2004an de destpêkê li li herêma Cizîrê û pê re li Kobanê û dawî li Efrînê rêveberiyek ava kirin, sê kanton li Kurdistana Sûriyê ava kirin. Li gor wê jî ew xwe dibînin îro ji desthelatek e û her desthelatek jî wek em dizanin dixwaze hin cure saziyan ji xwe re ava bike. Ev dikeve Di vê derbarê ji ber ez baş dizanim li Kobanê û li Cizîrê û li Efrînê xelkê Kurd heya kesê ku ne endam e di Yekîneyên Parastina. Gel de ew berevaniya ber gundên xwe ve dikin, ber milkên xwe ve dikin. Yanî ewan ne li benda biryara Yekîneyên Parastina Gel in û her wiha ne li benda ne li benda biryara kantonên Cizîrê û Efrîn û Kobanê de berevaniya ber nirxên xwe ve bikin û ber xaka xwe ve bikin û ber berjewendiyên xwe û ber jiyana di civaka xwe de bikin. Belê kak Mistefa, yanî em werin li ser bandora vê biryarê. Wê çiqas heta çiqasî ev biryar bandora xwe bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê li ser çîna gencan bike? Yanî wê çi bandora wê hebe bi nêrîna we de? Yanî xelkê me her me di destpêka şoreşa Sûriyê de digot hemû hêzên siyasî yên Kurdî û heyanî Partiya Yeketiya Demokrat PYD jî di serî de her me Kurdan xwe didît em bi şoreşa aştiyane re ne, em li dijî tundûtijiyê ne, em li dijî wekarê çekdarî de bir şoreşa Sûriyê de derketî holê ne. Her wiha Partiya PYD her Çalakgirên Kurd û ciwanên Kurd dişopandin û digirtin, tade li wan dikirin ji ber bi behaneya ku ev çalakgiran her wiha ev ciwanana dixwazin tankên Sûriyê her wiha artêşa Sûriyê bixine herêma Kurdî û şer li herêma Kurdî biqewime. Mixabin îro ciwan tankên DAIŞ her wiha hêzeke Leşkerî xistiye Herêma Kurdî, Herêma Kurdî mixabin li ser bermîleke ji barûtê ye, bi hêvî me di dema ew ne amade ne ji berevaniya ber Herêma Kurdî ve yasayên wisa dernexin. Dema ke yasayeke wisa derxine ku bandoreke xwe nîgatîv heta hetayê li Herêma Kurdî ji Dîrikê ta Efrînê kê hebe ye, mixabin bi awayekî nehênî ez bawer dikim wê demê Dema em dixwazin û armanca me yê serekî berevaniya di ber herêmên û şarên Kurdistana Rojava ye, wê demê Yanî kak Mistefa wê çi me wê çi metirsiyê wê çi metirsiyê xwe re bîne holê heger tu behsê dike kak Mistefa wê çi metirsiyê xwe re bîne holê ev biryare heger tu behsê dike metirsiya wê wê çi be? Helwestvane û yek destvan. Kekê Mistefa heger deng diçe. Yanî tu behsa wê yekê jî dike, yanî metirsiya wê çi metirsî xwe re bîne li Rojavayê Kurdistanê? Baş min nebîst bibûre. Nizanim deng ne baş e di navbera min û kak Mistefa de. Min pirs kiribû yanî derbarê vê yekê de wê çi metirsî xwe re bîne? Ev biryar wê çi metirsî xwe re bîne li Rojavayê Kurdistanê? Metirsiya wê heye? Yanî helbet metirsiya ke. Yanî em baş dizanin ku jiyana rojane li Kurdistana Sûriyê mixabin daketiye asta herî nizm. Şerekî mirovên me, hemwelatiyên me yên Kurd bi jiyana rojerane hene, nikarin malzemeyên xwarinê bistînin ji ber buhabûnê, ji ber kar û di hundir Rojavayê Kurdistanê de nemayî. Îroj Tu yasayeke wek aliyekî siyasî yasayeke derdxê ji temenê 18 salî heyanî 45 salî vedixewînê ji bo leşkeriyê bikê bi darê zorê yanî ez nezanim çawa yanî vê civaka wê jiyana xwe bidomînê bi awayekî ji awayan her wiha ji mafê her mirovekê ji mafê mirovan e ku yek li dijî va leşkeriya bi darê zorê derkeve, em baş dizanin ku li 120 dewletî di cîhanê de komele hene, rêxistinên ku dibêjin na ji leşkeriya bi darê zorê re. Belê, yanî kak Mistefa wekî wekî tu jî di rewşê dişopîne û dibîne şer e li Rojavayê Kurdistanê bi taybet li bajarê Kobanê. Heger ev biryar nehatiba standin, yanî çi ba wê baştir ba, heger em bêjin ji dêla wê yekê? Yanî ê baştir beriya du salan zêdetir hevpeymanek hebû di navbera her du encûmenên niştimanî kurdî tevî ku piraniya ji rêxistinên kurdî û herwiha hin cure partiyên din li derveyî Tîfaqa Hewlêr û herwiha li derveyî Desteya Kurdiyê ya bilind bû wê demê de yanî firsetek hebû beriya du sal û nîvan bi Saya Desteya Kurdî ya Bilind tevî ku baweriya me pir pê tune bû û mixabin tu kar di pratîkê de nekir, lê wê demê hevpeymanek hebû, hin xal di wê peymanê de hebûn ku her du alî komîteyeke leşkerî ya hevbeş çêbikin ji bo warê di warê leşkerî de, di asta leşkerî de civaka kurdî berevaniyê ji ber ve bikin, lê mixabin bi awayekî yekalî Partiya Yeketiya Demokrat PYD her wiha Meclisa Rojava a. Meclisa Gel a Rojavayê Kurdistanê ne samîmî bûn, ne cidî bûn ji bo pêşveçûn û rêvebirina wê peymanê û herwiha xistina wê li ser pratîkê. Em îroj dibînin ewa bi awayekî yek alî dixwazin artêşekê çêbikin, xweya navê xwe Yekîneya Yekîneyên Parastina Gel e, ne artêşeke ji bo Kurdistana Sûrî. Dema hemû aliyên kurdî yên siyasî li hev bikin û artêşeke hevbeş çê bikin, di serî de jî wext ciwanên me li kampên leşkerî li Kurdistana Federal li rastî pisporiyê hatin beriya du salan, wan jî veqewînin, wan jî destûrê bidin ew jî derbasî Kurdistana Sûriyê bin û ber herêmê xwe ve berevaniyê bikin, wê demê heme rêzgirtineke me helbet ji wa biryaran re hebe. Kak Mistefa, kî bû asteng ji bo nederxistina vê hevpeymanê bi nêrîna we de? Yanî gelek tişt anîn ziman jî. Kî bû asteng ji bo nedarxistina van hevpeymana, van Yanî di destpêkê de, yanî wek xalek bû di peymana Hewlêr û her wiha di wa peymana ku bû bingehek ji damezrandina Desteya Kurdî ya Bilind me Biryar şopandina me rojane ji rewşe re me didît ku Partiya Yekitiya Demokrat xwe kir Desteya Kurdî ya Bilind û Desteya Kurdî ya Bilind bû Partiya PYD yanî bi awayekî mixabinî. Belê gelek spas gelek spas bo Mistefa Simaîl bi xwe xelkê bajarê Kobaniye li bajarê Istanbulê ti merhaba gelek spas. Li ser girtina serkird û endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji aliyê Asayîşa PYD'ê ve endamê Mekteba Siyasî ya PDKS'ê Mihsin Tahir ku niha li Rojavayê Kurdistanê ye ev kar şermezar kir Wiha ji Arkê re got. Ev dibê dibê sedema esasî ku xelkê me penaber bibin, xelkê me erd erda xwe valekin. Wek hûn zanin îro hêdî hêdî ev siyaseta ku rejêmê kir berî dehê sala hala dîmografî di mentiqê de biguherê, bide enş îhsaa 62 û heta niha Ev siyaset îro bêtir mefeîlê xwe, bêtir ser erdê cihê xwe çêdike, di rêya va îcraatê ku ev ev layên siyasî, ev kesên ha bi vî rengî va qewanîn û îcraata derheqa miletê me de derdixin, yek ji wa qewanîna em bêjin ev Esaya leşkerî ya ku vê taliyê ew kirine, girtina hevalê me, hevalê PDKS'ê, hevalê me Haşim kesekî tu têkiliyê wî xeyrî meselê siyasî û ti têkiliyê wî derê eger dervê hidûda eger têkiliyê leşkerî nebûn, tenê hevalek bû. Ji xwe re kar dikir. Sebeba girtina wî çima tu li mu'temerê Partiya Demokratî Kurdistanî Sûriya tu hazir bûyî? Piştî hatiye mala xwe efserê zêdeyî heyvûnîvekê ev heval girtiye binçav e, em nizan li kû diye, rewşa wî çi ye. Her wesa hevalkî me doh hatine girtine ji dikana wî birine hevalkî me yê endamê Lijna Komîta Mentiqî ye. Ew jî kesek musalim e, kesek siyasî ye, karê siyasî dike. Bê sebeb, bê sedem ew jî ji dikana wî birine û ev karê dibin karê rojane. Bi taybet li ser partiya me tê kirin. Ev girtin, ev xizmeta yekrêziyê nake. Xizmeta xelkê deverê nake, ev tedîyeqekî wadih e ji bo neşata siyasî li Kurdistana Rojava bisekinênin, wek yekalî bimênin bi rêya hêza leşkerî û hêza quwetê de. Em dîsa dubare dikin, wek gelek cara jî me gotiye, ev divê li xwe vegerin, êş wa xurtir Xwediyê hêzê mezin, xwediyê firok û debaba, nekarîn îrada mileta, quweta hêzê eskerî îrada mileta bişkînin û bitewînin. Divê ev jî îstîfadê ji va tecaribê berî xwe bikin, bi hêzê kes nikarî îrada miletê me bişkînê. Miletê me miletê me wek miletekî mucerib tarîxê de hatiye naskirin, wê bimênê ser xaka xwe. Heger astengî îro derheqa wî de tên kirin, astengiyê aborî ne, astengiyê ew biraderê niha dikin meselê qewanînê zecrî ne, ez dibêjim tevlo wa mesela. Belê temaşevanên hêja ji roja dozdehê meha pêncan ya îsal ve Hisên Ibiş endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li bajarê Efrînê di zindanên asayîşa PYD'ê de ye ku piştî vegera wî ji Kongreyê Yekbûyê yê wê partiyê hêzên asayîşê ew girtibûn û heta niha di zindanên asayîşa PYD'ê de ye. Niha jî da ku em bêhtir li ser vê mijarê bizanin, niha Ebdurehman Apo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji Efrînê bi riya Skypeê bi me re ye. Kak Ebdurehman dema te baş di destpêkê de endamê Komîta Navendî ya partiya we. Yanî tometa wî çi bû heta PYD'ê ew girtiye û çi zanyarî li gel we hene derbarê vê yekê de? Niha ew bi xwe li kî derê ye? Kak Evdirehman heger deng diçe. Kak Evdirehman dem baş min pirs kiribû derbarê girtina endamê Komîta Navendî ya partiya we sedemên girtina wî ji aliyê partiya PYD'ê ve çi bû? Niha rewşa wî çawa ye li kî derê ye? Dizanim problemê deng di navbera min û kak Ebdurehman de hene. Em ê hewl bidin çareser bikin di dema pêş de. Di van çend rojên borî de li kempa Domîs ya penaberên Rojavayê Kurdistanê biryarek hat standin bi derxistina nêzîkî 1000 penaberî û dabeşkirina beşek ji wan li ser kempa Giwêlan ya penaberên Rojavayê Kurdistanê ya dikeve nêzîkî navçeya Berdereş ya bi ser parêzgeha Duhokê ji aliyê rojhilat ve û beşeke din jî wê bên veguhestin bo kempa Fayda ew jî kempeke penaberên Rojavayê Kurdistanê ye û ji sala 2003 yan ve hatiye avakirin û dikeve ser parêzgeha Duhokê ji aliyê başûr ve. Ev yek bû cihê nerazîbûna penaberên ku li kempa Domîz dimînin û li dijî vê yekê xwepêşandan li dar xistin. Û di vê derbarê de Salim Seîd berpirsê ragihandina kempa Domîz û rêveberê ofîsa peywendiyên derve li kempê li ser vê biryarê wiha axivî. Zanin ku Kempa Domîz dî penaberan nawergirîtin heqîqet ve Kempa Domîz bi rengekê gelek rêkûpêk hatiye rêkxistin bo hindê ew penaberê ku Kempa Domîz xizmeta we bête kirin we pemî layekê ve jî xizmet bi rengekî rêkxistî digehîte wana. Me berî nûke jî hindek kert hebûyne li kempê de ku dibêne eşwayî yanî yê ne rêkûpêk hatîne rêkxistin. Xelkê me yê penaber yê ti van ku li nav xîbetê ti eşwayî de jin ev bi xwe tatine rêveberiya kempê, miracaeta rêveberiya kempê dikir bo hindê ku çareseriyekê bo wan bibînin. Çunkî êk tora avê nedigeheştê, tora ya kehrebê diristayê nedigeheştê, xizmet diristayê nedigeheştnê, gazinde dikirin, gotê çadirên me yê bi çadira ve, rêkên me nexweş in, şevê jinkên me neşên derkevine ji derve, an kesekî din derkevin heqet bi hemî layekê ve jiyana wa ya nexweş bûye. Bo vê çendê jî rêveberiya Kempa Domîs pevkarî digel rêkxirawê UN ew bû ku çareseriya ku dest dît penaberê ku eşwaî dijîn vê rê gotî vê tin vê haletî derkevin li Kempa Gewêlan nûke heqîqet cih bo amade kiriye we qaîde ku em bêjînê qaîde yanî wek xaniyekê ye yê konkrîtî ku ser de çadir, hemam, metbex, destaw ev ev cih hemî lê bo dirist kirîne. We ya bi rêk û pêk heqîqet cihê we bo çêkirîne ku me zêdetir hizar şiltera ava kirîne li wêrê. Lê mixabin ku em bînîn penaberêt me hindek ji wana ne razî ne biçine wêrê. Heqîqet bo hindê ku pitir dilniya bikeyn. Rêveberiya Kempa Domîs Rêzdar Îdrîs Nebî Salih gel Xanim Leylanê. Her derbarê vê biryarê de û derketina xwepêşandanan bi sedema biryara veguhestin û dabeşkirina wan li ser çend kempên din, berdevkê rêxistinê. yê DMC û berpirsê muxtarên kempê Berêz Umer Madî di kongireke rojnamevanî de sedemên vê biryarê ji penaberan re daxuyakirin wiha ji ARKê re got. Bi nisbetê razîbûnê ne meshet heme her tip kit beşek ji wan ê nerazî bes li beşa mezin ji wan a van kesa razî ne. Eva du sal e ev kese dijîn di vê kampê de yanî eşwaî ne. Eşwaî çi ne yanî ne ku yanî dixêbetê wa ji laylonê ne, cihê wa ne dirust in, merafqê wa nînin, av û kehreba wa nîne, meşakil yanî em ê di zivistanî de gelekî di hikûmetê bi wa ve û ev munezematê duwelî jî bi wa ve mehfet bin nînin yanî ev Me îstiqbal vê dê heye, ew hemî ji ber we hate tranzît bû, ji ber we hate çêkirin, ji ber hingî di meşakilê wa çêdibûn, di germê de, di havînî de û di zivistanî de. Vê ji ev qerara hatî danîn êno meselen ev her tehwîla we ye di goyêla ne ku tehwîl bûne. Ev kampe ya penabere ye mezin bûwe, ededê wê na zêdeyî wê çêbûye. Kampek hatiye çêkirin li goyêlan hatiye çêkirin. Ê vê jî ev tiştekî adî ye got yanî 500 aîle tehwîlî wê dê bibin heme ew jî dîsa di parêzgeha Duhokê de. Belê temaşevanên hêja em ê careke din Ebdirehman Apo endamê Komîta Navendî ya PDKS'ê vegerin derbarê mijara girtina endamê Komîta Komîta Navendî ya Partiya wa Hisên Ibiş ku beriya nêzîkî heyv û mehek û nîvê hatibû girtin li ser destê asayîşa PYD'ê. Em niha careke din heger peywendî hatibe girêdan bi Ebdirehman Apo. Kak Ebdirehman careke din deba te baş. Sax bê ser çava xêr bin ehla ser. Kak Ebdirehman min pirs kiribû yanî tometa girtina Hisên Ibiş çi bû? Niha rewşa wî çawa ye? Li kî derê ye? Çi agahî li gel we hene derbarê vê yekê de? Bi rastî piştî vegera me ji kongira me ji kongira Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê û piştî vegera hevalê me Hisên Îbiş bi sê rojan hêzek ji esayîşê çû ewa ji malê wî birin ew girtin heta niha jî bin çav ve di dîroka dew didî şeş dew didî pênca de digirtin yanî du heyv û 11 roj in ta rojê îro sedema girtina wî heta rojê îro wek me fehm kirî. Wefdek, şandek ji Encûmena Niştimanî Kurd çû ba wana û gotî ev tehrîdê dike li ba me, ev axaftina li ser me dike û dijatiyê dijî me dike. Ev sebebê girtinê bûye. Lê heta roja îro wek tiştê li nav lepê me de ti tehqîq vê re çênebûne, ti danûstandin vê re çênebûne. Ew di zîndana Efrînê de ye û rewşa wî ne gelekî baş e. Ta heta niha serdan ji bo wî qedexe ne. Heta niha nikarin wî bibînin. Belê yanî we ji bo Husên çi kiriye kak Ebdirehman? We çi hewl dane ji bo derxist? Belê. Wek me gotî şandek heye ji ew lijnak ji Encûmana Niştimanê Kurdî rewşa wê dişopînê her roj bi roj ew hefte hefte lê xuya ye heta niha Wê ew esayîş wê rê venakin ku em herin temam bi dû wî kevin ew em bibînin rewşa wî çawa ye. Qedexe ye heta niha serdana wî qedexe ye û a me jî tiştê me kirî heta niha em daxuyana dadixînin belaxa em derdixînin lê bi rastî ev cî şermezarkirinê ye. Em bibên wek em partiya Partî Demokratî Kurdistana Sûriya helwesta me nîşan e di halê wetenî de di halê netewî de. Kak Ebdirehman te behsa te behsa daxuyaniya kir. Daxuyanî daxuyanî têrê dikin ku Hisên Ibiş bê berdan daxuyanî tenê. Zanim eger deng diçe Kak Ebdirehman min pirs kiribû te behsa daxuyaniya kir. Daxuyanî tenê têrê dike ku Hisên û hevalê wê dî jî bên berdan. Berdewam nekin. Berdewam nekin çimkî em timê gerek hebin û di rojên pêş de bi rastî Partiya Demokrata Kurdistan wê bi rastî bi hêz e, bi quwet e, wê rola xwe bi rastî di nav Kurdistana Rojava de temamî nebilîzin. Dibe er her kes zanibe vê yekê. Û hemî hevalên me girtî na li ba wan ne her kes girtî ne û li ba DAIŞ'ê çar pênc heval me girtî ne. Me edê hevalên Cizîrê ên nû hatine binçavkirin. Hêviya me ev di demek nîzik de werin berdan. Wek tiştê em fehm dikin ev tolvedan ke siyasî dijî partiya me ye. Yanî wekî em dizanin Kak Ebdirehman, nizanim heger deng diçe. Kak Ebdirehman derbarê vê yekê de heger em werin li ser vê yekê rawestin di vê dema dawî de bi taybetî em dibînin hêrîşên li dijî serkirdin partiya we PDKS'ê gelek bilind bû ji aliyê asayîşa PYD'ê ve. Yanî sedemên vê yekê çi ne Kak Ebdirehman? Xwedê rastî ev sedem em dibînin bêtir ji bo helwesta me ye. Helwesta Partî Demokratî Kurdistan û bi xwe jî projak netewî ye, projak Kurdistanî ye. Ji ber ji ber vê ev êrîş tên ser me û bi rastî jî em ê wek serkêşiya Partî Demokratî Kurdistan, wek me soz da gelê xwe, da hevalê xwe, em 37 heval ji ji serkêşiya partî îro em di hundir de karê xwe dikin heta sekreterê me jî heval Siûd Mele ew jî li hundir e. Bi rastî em soz didin em ê bimînin ger em werin girtin, ger em şehîd bibin, ger kem çawa bibin em ê bimînin li deverê xwe, em ji deverê xwe dernakevin û her kes jî çi karî xerab dike bila vana bibîne. Bi rastî ev ne karê biratiyê û kurdayetiyê. Belê yanî ji bo Husên, ji bo Husên Ebiş derbarê carekê dî dubare bikim. Yanî we serdana we kiriye çi dibêjin ji we re asayîşa PYD'ê? Dibêjin ev kes tehrîdê dike, ev kes dijatiyê Derbarê berdana wî yanî dibêjin ê werê berdan yan na? Bi rastî wek niha şûr hene tên deynkirin, tên ewkirin axaftin. Gerek e berdana wî nêzik bê û ku dibin gerê din bi biryareke siyasî girêdayî Qendîlê ye. Ew wilo dibêjin. Belê. Belê kak Ebdirehman em ê biçin aliyekî din li her li bajarê Kobanê bi taybetî. Yanî niha biryar hat standin ku leşkerkirina neçarî li bajarê Kobanê kantona Kobanê ew jî bê ragihandin. Derbarê vê yekê de helwesta we derbarê vê yekê de çi ye weke partî? Rastî helwesta me Partî Demokratî Kurdistan wek helwesta Encûmena Niştimanî Kurd e ji bi daxuyanek jî vê halê heye. Em vê rastî ji cih de ji kok de em dibin nabê û ev jî nakeve xizmetê gelê Kurd û miletê Kurd û doza Kurdî. Di roja awarte ev ne tê meydanê lê tiştî din were meydanê were holê ji ber ku ev zehmetî berê li ser gel heye li ser milet heye belkî me bes jê bêtir ev zagonên hana derdikevin. Bêtir miletê Kurd slogan bê, tehcîr bê ji welatê xwe, ev dever vala bibin. Lê bi rastî wek tiştê niha jî berê me di nav malpera de dît, ev zagon li wir derxistine û nîne holê lê ew wexte tenfîz gotine. Hêviya me ev jê vegerin, ev qewanîn û ev zagon gerek e bi şêweyekî hevbeş bin di navbera her du encûmanan de ta ku em pêgihînin serrastî ku miletê xwe em negihînin ti zirar din. Ger bi rastî em dixwazin xizmetê gelê Kurd bikin, Encûmena Niştimanê Kurd li ser erdê heye û hêzê wê qewîm e û quwete li ser xwe ye û bi rastî quwete bi hêz bi partiyên xwe, bi endamên xwe, bi hevalbendên xwe û bi alîkariya Îtîlafê Wetenî jê re ji ber ku şerîk e di Îtîlafê Wetenî Sûrî de. Belê heger hat û ew biryar hat cêbecêkirin. Yanî wê demê de hûn ê çi bikin? Endamê we hemî jî hatin kişandin bo Leşkerkirina neçarî. Di wê demê de hûn ê çi bikin kak Ebdirehman? Bi rastî em ê helwestê me me wana re jî gotî. Me gotî em ti carî vê qebîl nakin ne em ê qebîl bikin. Ger ku me têxînin hepsa, me bikujin, me bigirin ji ber ku ev helwest em ti carî tê de ne muşarik in vê zagonê, vê rêdarê ya vê yasayê. Bi rastî dengê me tê tune ye û bi rastî jî ne tê nameşê were kirin di rewşa awarte de. Bi rastî jî hevalê me giştik li bendê ne. Belê. Ger me têxînin hepsa, ger me çi bikin bes em ti carî nagînin ew şerê jê re textît dibe şerê birakujî em ti carî nakin û heta ji me bê jî em ê silametiyê gelê xwe bigerin û em nehêlin dilop û xwîn ji kesî were herikandin. Silametiyê û aştiyê gelê me di ser gî re ye, berjewendiya gelê Kurd di ser gî re ye û bi rastî jî ev gerek e em ber çavê xwe bin. Em ê bimînin, em ê li vir bin û ti carî jî em dernakevin ger me çi bikin em ê li vir bin. Belê. Rewşin zirûfin ji vê baştir werin meydanê. Di wê demê de partiyê me bi hêzê xwe yê dakeve meydanê. Bi hêzê xwe yê siyasî, bi hêzê xwe yê mantiqî, bi hêzê xwe yê asayîşî wekî dibe bi rastî wê rola xwe û dewra xwe di nav gelê Kurd de bi rastî. Belê gelek spas li bo Ebdirehman Apo endamê Komîta Navendî ya PDK-S'ê li bajarê Efrînê bi riya Skypeê. Te me re bo gelek spas. Du hêzên rejîma Esed bajarokê Til Hemîs û gundawarên wê bi heft topan ji balafirgeha Qamişlo topbaran kir. Li gorî çalakvan Hoger Îbrahîm ku duh êvarê Hêzên rejîma Esed bajarokê Til Hemîs û gundawarên wê ji balafirgeha Qamişlo bi heft topan topbaran kir, di encam de ziyaneke madî gihişte wan devera. Îbrahîm herwiha got, ji ber topbarankirinê tirsek ketiye di nav xelkê bajarê Qamişlo de û got ev ne cara yekî ye ku rejîm ji balafirgeha Qamişlo wan deveran topbaran dike. Wî çalakvanî bajarê Qamişlo her wiha da zanîn ku duh şer û pevçûn li gundewarên bajarê Til Me'rûf di navbera hêzên YPG'ê bi ser Partiya PYD'ê ve û çekdarên Îslamî de çêbûne û got hîn tu agahî li ser hêjmara qurbaniyan jî nehatiye zanîn. Ciwaneke din yê herêma Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê bi guleyên leşkerên Tirkiyeyê jiyana xwe ji dest da. Çavkaniyekî ji herêma Efrînê ji ARK'ê re eşkere kir ku roja Duşema borî de hêzên leşkerên Tirkiyeyê li ser sînorên hevbeş yê di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de gule berdane grûpek ji ciwanan û di encam de ciwanê bi navê Hesen Kutî yê temen 25 salî Ji gundê Ibûdan yê bi ser navçeya Bilbil jiyana xwe ji dest da. Berî sê rojan jî ciwaneke din yê bajarê Dêrikê li ser destê leşkerên Tirkiyê jiyana xwe ji dest dabû. Bi kuştina van her du ciwanan hejmara welatiyên sivîl yên Rojavayê Kurdistanê yo ku bi guleyên leşkerên Tirkiyê ji destpêka şoreşa Sûrî ve jiyana xwe ji dest dane digihe 15 kesan. Li aliyê meydanî û bi sedema topbarankirina firokên rejîma Esed li ser devenên cuda li gundewarên Helebê bêhtir ji şeş zarokan ji yek malbatê jiyana xwe ji dest dan. Jêdera Sûrî ya Mafê Mirovan di vê derbarê de eşkere kir ku bi sedema topbarankirina firokên rejîmê bi şîwekî tund li ser bajarokê El Wehşiya li gundewarên bakurê Helebê her şeş zarokên ji malbata Muslim jiyana xwe ji dest dabûn. Ji bilî wêrankirineke mezin jî li wê deverê. Li gor heman jêderan ku ew bajarok dikeve bakurê Helebê li ew devera ku ji havîna sala 2012 heta niha şer bi şîwekî rojane tê de derdikeve ku rejîm û opozîsyon hevbeş in li ser kontrolkirina wan deveran. Her wiha li gor amarên herî dawiyê yê wên rêxistinê li ew deverên ku rejîma Esed bi şîwekî himbiz topbaran dike li gundewarên Helebê Di dawiya sala 2013 de bêhtir ji 2000 sivîl hatine kuştin. Li Sûriyeyê her diçe rêxistina Dewleta Îslamî ya terorîstî rûberên desthilata xwe fireh dike ku di vê dema dawî de û li gor jêderên opozisyona Sûrî wê rêxistinê levhatinek bi lîwa û ketîbeyên din yên îslamî kirine ji bo radestkirina hemû çek û ceblexane û cihên xwe bo DAIŞ'ê. Ew jî beramber qerebûnkirineke darayî ku niha ew deverên ku di bin lîwa û ketîbeyên îslamî de bûn hemû hatine radestkirin bo DAIŞ'ê ji bilî ku Cebhet el-Nusra Beriya niha jî çekên xwe li bajarokê El Qureya hemû radestê rêxistina DAIŞ kiribûn. Ku rêxistina DAIŞ bi şiwekî fireh şer'iyet û ehkamên xwe li ew deverên kotrond dike bi zora çekê jî ferz dike. Sayta World Bulletin ya Tirkî ya naskirî ye ku bi şiwekî neqşeyî û zelal bilavbûna şeran li Sûriyê û aliyên beşdar tê de dişopîne. Di neqşeya wê ya herî dawî de hat xuyakirin ku rêxistina DAIŞ ji 56 ji sedê ji şerên xwe li dijî ketîbên şoreşgerên cîhadî yê li dijî Beşar el Esed şer dikin rabûye. Ku şerê wê rêxistinê li dijî rejîma Esed tenê 12 ji sedê hatiye tomarkirin. Li gor wê saytê ku piştî ketîbeyên şoreşgerî û cîhadî DAIŞ hêrîşên xwe birine li ser rêxistinên Kurdî ku 12 ji sedî ji şerê DAIŞ dijî hêzên Kurdî hatiye tomarkirin bi taybetî li devera Kobanê. Sayta Tirkî Sayta Tirkî Turê Wurdî derbarê van zanyariyan palpiştî pê nekiriye û amarên xwe û pexşkirina wê ji wan şeran nedaye xuyakirin. Tevî ku ev rêjeya hatî ragihandin dibe ku bi temamî li gor ew wêneya hatî çespandin li Sûriyeyê derbarê wê rêxistinê ku tu hebûna wê di şerê li dijî rejîma Esed û milîşyatên Şîî nemaye, beramber şerê wan yên berdewam li gel rêxistinên bi ser Artêşa Azad ve. Li kempa Gewregoskê ya penaberên Rojavayê Kurdistanê grûpek ji keç û xortên Rojava û Bakurê Kurdistanê helmetek berberiyê ya pê bawer e û kêfxweş ji bo kêfxweşî bikin dilê penaberan de û kêmkirina azarên wa pê rabûn. Zanyan bêhtir di vê raportê de. Li kampa Gewregoskê ya penaberên Rojavayê Kurdistanê grûpa Melek ya berberiyê dest bi hilmetek berberiya bêberamber kir. Ev çalakî hat bi helkefta meha Remezanê û hatina cejna Remezana pîroz di azarê penaberên di wê kampê de sivik bike û mîna kêfxweşiyekê bixe dilê penabera. Xayeta me ji vî tiştê hanê em nas dikin wed'ê însanê penaber gelekî mehdûd e. Te nas kir ça ez jî penaber im. Wed'ê însanê penaber gelekî mehdûd e. Em hatin vê dera hanê îro ji bona em kêfekê têxin dilê van zaroka, em kêfekê têxin dilê her însanekî penaber. Yanî ne bes ji bo zarokayê, ji bo zilamayê, ji bo pîrekayê bes em dixwazin wek dibêje em kêfekê têxin dilê wan bes her ev xayeta me ye. Niha em li vê derê wela para me qisandin û gelekî kêfa me hat û yanî modêlatê xweşikî me re çêkirin û kêfa me hat. Kêfa zarokê biçûk hat û keçik jî got pora çêdikin û kêfa me hat. Û sala were em ê belkî înşallah em Sûrî bin em dîsa wilo pora xwe biqisên. Ev grûp ji çend keç û ciwanên Kurdên yê Rojava û Bakurê Kurdistanê pêk tê, her wiha çend ciwanên Erebên Iraqî jî di nav grûpê de heye û armanca wan ew bû ku barê zehmetiya jiyanê li ser milê penaberan sivik bikin. Munaseba cejnê Remezanê em hatine bi derê hemlek xeyrî em bikin. Ji bo mehnê me ke em qesas in meselen salon in. Em musaedê ji bo ehlê Sûriye xidanê me ehlê me em bikin û înşallah hemlek baş bî em musaedê bikin yanî em zanin ewa nikarin meselen biçin ay salona li kampê rûniştine salon tune ne meselen wed'ê wan zor çetin e zor zehmet e. Û yanî kêfekê têxin dilê wan bi xez van zarokan e. Hatinin porê wan bi qusîne van keçikana van xorta zarok qism ew qismê xort porê zarokan diqusînin û em vê deke. Belkî gelek bibînin ku ev çalakî biçûk e, lê karî kêfek mezin bixe dilê wan zarokan de. Ji bo bernama Ark Raman Hiso, Kampî Gewregosk. Em ê careke din vegerin kampa Domîsê û li Sentera Cegerxwîn ya Rewşenbîrî û bi alîkariya Rêveberiya Giştî ya Parêzgeha Duhokê û bi hazirbûna hejmarek ji xelên kempê, heftiyeke rewşenbîrî û hin çalakî û semînar berdewam in. Sentera Cegerxwîn ya Rewşenbîrî li kampa Domîz û bi alîkariya Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî ya Parêzgeha Duhokê û bi beşdarbûna hejmarek ji xelkên kampa Domîz rabû bi vekirina heftiyeke rewşenbîrî ku tê de wê sê roja li kampa Domîz çend çalakiyan wê li dar xê wekû pêşengên li ser koça milyonî ya xelkên Herêmê Kurdistanê û çend semînarên rewşenbîrî. Ev rûke helbet nav wan çalakiyên ku Rêveberiya Giştî Rewşenbîrî Hunerî Parêzgeha Duhokê ku hefteyeke rewşenbîrî li kempa Domî saz kiriye. Em li senterê Cegerxwîn în wekû Rêveberiya Senter û Tîpêt Hunerî. Çalakiyên me sê roja dê berdewamiyê kin. Van sê rojê tenê de ku pêşangeha koça milyonî ya xelkê Herêma Kurdistanê tê de derbas bûy ku xelkê me birayên me jî bizanin ku li kempa Domîs ku em jî wekî xelkê Herêma Kurdistanê di van derdeseriya û xirabtir de em ê derbas bûyn. Di van wênê tenê de ku me berçavî xelkê xwe hêja kirin. Wekû berdewamiyek ji çalakiya Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî Hunerî li Duhokê, Rêveberiya Senterên Rewşenbîrî rabûye vekirina hejmareke çalakiya li senterê ve Senterê Cigerxwînî ya Rewşenbîrî ji wan çalakiyana hejmareke ji semînara ye li ser babetên corecor girêdayî bi babetên neteweyî û girêdayî bi xweguncandinê û girêdayî bi hunerê serederiyê. Pêşkeftî. Çalakiyên Sentera Cegerxwîn û Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî Hunerî ya Parêzgeha Duhokê wê li ser sê rojan û her êvar wê berdewam bê li Sentera Cegerxwîn. Belê temaşevan hêja bi vî awayî em giyan dawiya geşta xwe em ê careke din ser nûça bi bîra we bînin. Hêzên YPG'ê ji navenda avê ya bajarê Hesekê vekişiya û rejîma Sûriyeyê ala xwe li ser wê avahiyê bilind kir. Piştî kantona Cezîrê, kantona Kobanê jî biryara leşkerkirina neçarî ragihand. 11 xwendevanên Kurd yên herêma Kobanê ji zindanên DAIŞ'ê li bajarê Menbijê reviyan. Şer û pevçûn li Sûriyê berdewam in û firokên rejîma Esed li gundewarên Helebê şeş zarokan ji yek malbatê dikuje. Şanderê Emrîkî li Sûriyê, Em berdewam in bi piştgiriya opozisyona lîbral li Sûriyê. Bi alîkariya hevkarê min Tîma Arkê geşta nûçeyan ji Arkê ji we re hatin pêşkêşkirin her şad bin.